Belê temaşevan hêja derbarê êrîşa ya ku alîgirên PYD doh êrîşî Ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û ya Yekîtiya Kurd li Sûriyê kirin. Niha ez ê berê xwe bidê mêvanê xwe Nafe Ebdullah endamê Komîta Navendî ya PDKSê wê niha tevlî min bibe dema te baş be mamoste Nafe. Mamoste Nafe dema te baş be em dixwazin di destpêkê tu ji me re bêje ji ber çi alîgirên PYD doh êrîşî her du ofîsan kir ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û ya Yekîtiya Kurd li Sûriyê. Em dixwazin tu ji me re hûrgulîyan bêje çi di wê êrîşê de çêbû. Mamoste Nafe eger tu dengê me dibihîze ez ê careke din pirsa xwe ji te dubare bikim. Ji ber çi PYD alîgir in? PYD êrîşî Ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û ya Yekîtiya Kurd li Sûriyê kirin doh. Ji ber çi? Em dixwazin tu ji me re bêje çi di wê êrîşê de çêbû. Fermo. Ya serekî no eva ofîsê me tehdîd bikin di bin hiceta wela Partî Demokratê Kurdistan Iraq yan Mebera Sêmalka rê nedaya şehîdekî wa ku derbas bibê û wexta derbas jî bûa astengî jê re çêkirina. Di bin wê hicetê de êrîşî ofîsa me kirin û gelek diruşmê û şîaratê xirab derbarî rumûzê Kurdistanê û derbarî simbilê Kurdistanê de gotin û ala kurdî û li her du ofîsa jî daxistin û li ser dîwara jî gelek diruşmê xirab anîna ziman û nivîsandin ser dîwara. Baş e, çi gotin hate kirin ji aliyê wan ve? Ji ber çi ala Kurdistanê anîn xwarê? Ji ber çi ev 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 gotinên ne baş li ser Serokê Herêma Kurdistanê û li ser Encumena Niştîmanî û bersiva we çi bû? Wela bersiva me wek her dem yanî yê me em dibêjin em karekî siyasî dikin, em karekî aştiyane dikin. Bersiva me jî bi şiklekî, bi şêweyekî siyasî bû, bi şêweyekî silmî bû. Me bersiva wa bi wî şiklê wan neda. Lê mebesta wanê ji va kiryarê hanê ji bo karê Encumena Niştîmanî Kurdî rawestênin û ji bo ew çalakiyê ku Encumena Niştîmanî Kurdî û partiya me û partiya Yekîtî û hemû partiyê di hundirê encûmenê de karê wanê rawestênin, nehêlin bi wa çalakiyê xwe rabin û êrîşa wa li ser simbilê miletê Kurd, li ser rimûzê Kurdistanê ne cara yekî ya. Gelek cara heta beriya fetrakê şehîdekî me li Efrînê şehîd ket. Xortê me yê ku ala Kurdistanê birin bi cenazê wî nadekin ew ala rahiştinê da û ew kesê ku rahiştine alê jî xistine hefsa da û xiste zîndanê xwe da. Baş e mamoste niha te got te govne cara yekê ye ku partiya PYD êrîşî ofîsên ENKSê dike û kiryarên din ji bilî êrîşkirinê dike. Kî berpirs e di ber vê yekê de û hûn wekû ENKSê hûn çi dibêjin li ser vê yekê? Em dibêjin berpirsê yekê ew berpirsê yekemîn di ber va kiryara de PYD ya. Ji ber asayîş bi ser PYD ve na ewlekarî jê tê xwestin ku lê rê nedê hevalê xwe û hevalbendê xwe ku va kiryara rabin dijî ofîsê Encûmena Niştîmanî Kurdî û Partiyê Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriya de. Yê me em dibêjin heger Îflasa way siyasî û îdarî nehatibana holê, yanî heke siyasiyen û îdariyen wez'ê wa baş bana wê va kiryara nerabûbana. Bes wê îflasa xwe dixwazin pê winda bikin yan têxine stûyê Encûmena Niştimanî de û partiyê bi ser Encûmena Niştimanî de. Û mesela ewlekariyê diyar e xelkê tevî nikarîne heta niha rewşa Qamişlo yan Hesekê yan ev bajar û bajarokê Kurdistana Sûriya aramiyê tê de peyda bikin. Baş e mamoste Nafe, di dema êrîşê de esayîşa PYD jî amade bû li wir. Esayîşê çi kir? Wala esayîş amade bû bes esayîş tiştek neherikand. Ebeden sakinek jî neherikand ji aliyê girê yan hevalê PYDê ve. Ew dirûşmê, ew şîaratê ku got. Ew xeberê ku dijî partiyê me û dijî rimûzê me û ala kurdî û tiştê ku nivîsan li ser dîwara asayîşa ebeden negote wan yan bi ser wan de nehat nego vî karî nekin. Yê me em dibêjin em asayîş ew ji dûr de diparastin yan dihimandin ne ku daxwaza wa û nehêlin ku ev hevalên PYD'ê va kiryara rabin. Bil'ekis ewanê xwe bi hêz didît wextê asayîş pişta wa bû. Belê gelek spas ji bo mamoste Nafe Ebdullah endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê tu li gel me bû gelek spas ji bo zanyariyên te.